Cibicîkirina biryara erkê parastina xweserî bûye pirsa xelkê ya rojane û mijûlbûna wan. Li pêş navenda erkê parastinê rojane bi deha xort tên xwe qeyd dikin. Ji Serêkaniyê û gundewarê wê ji bo neyên rawestandin li ser rêbendên esayîşê. Di nav van xortan de xwendekar hene yan jî yên ku nexweş in û di encamê qeydkirina wan de çûna xwe ji bo leşkeriya neçar li paş dixin. Di dema ku me rewşa erkê parastinê dişopand, em rastî hin kesan bûn ku wan hatin xwe qeyd kirin di navendê de û eşkere kirin ku ew amade ne ji bo bibin leşker di dema bê de. Ez jî min got her malî hevalê xwe bikim, parastina bajarê xwe bikim. Nas kirin yanî yanî wek însan yanî wek berê me eskeriya tê hikûmeta rejîma Esed dikir nas kirin yanî me eskeriya bajarê xwe bikin, parastina xwe bikin ev tiştî hene. Yani hazir in got her. Ha ji ber xwe vatin elhamdulillah yanî wek nego em nehatin girtin ne tiştek em ji ber xwe vatin. Li pêş vê navendê kesekî leşker parastin dikir û berî du mehan ew tevlî leşkeriya neçar bûbû. Li ser ezmûna xwe wiha axivî. Yekser ez amade bûm ku ez tevlî leşkeriyê bibim û divê em welat û rûmeta xwe biparêzin. Her kes dikare vê leşkeriyê bike. Hinek rahênan û perwerdeyê sivik hene, ne zehmet in. Rêberên Navenda Erkê Parastina Xweserî ji me re ragihand ku nakokiyên siyasî nebûne rêbend li pêş tevlîbûna xortan û qeydkirina wan, nemaze ku ji hemû pêkhatiyan tên xwe qeyd dikin û bi taybet ji Kurdan. Yanî kesên file hatine xwe cilandine û Êzîdî jî hene, Şîşan hene, yanî ji hemû pêkhatin hatine. Ji gunda ji xwe iqbalek zêde zêde heye. Yanî ekteriyê wan jî dikin bimeşin û dikin tecîla. Rastî hejmara pir Kurd hatine. Yanî mero karibe nisbê partiya yanî çi acizî me nedît yanî hetana çi acizî negiyayî me. Li aliyê din Encûmena Xwecihî ya Enkesê li Serêkaniyê dibîne ku cîbicîkirina vê biryarê alîkar e bi koçkirina xortan yên ku bi dehan rojane derbasî Bakur dibin. Herwiha li gor vî aliyê siyasî doza cîbicîkirina movikên rêkeftina Dihokê dikin di derbarê parastina deverên Kurdî de. Ew rêkeftina Dihokê, ew xala sereke ya tê de a berevaniyê, em wê dibînin rewa, em wê dibînin hek lazim ew zû bi cî bê, bi zû lêveger li dar keve, bi zû ew nakokiyê di horta her du beşê wê sereke çi Tevdem çi Encûmenê Niştimanî Kurdî ew rabe ji bo karibe bi arkê xwe rabe. Astengiya çê dike deriyê koçberbûnê vekirî gelek xortê me îro di metirsekê mane. Parastina leşkerî û hebûna saziyên wê bingeha hebûna miletekî wek Kurdan e ku bi sedê salan dikete bin zordariya sitemkaran û mafê wî dihat wendakirin. Lê ev maf nayê cîbicîkirin eger xemsarî ji aliyekî hebe yan jî çavsorî li aliyekî din peyda bibe ku bibin sedem ji nelihevkirinek siyasî bi giştî. Azad Weşûkanî Orient News, Serêkaniyê.